Bînerên hêja ev nûça ku hem ji we re pêşkêş bikin yek ji nûçeyên herî girîng ên heman bijin ji bo xelkê herêma Hesekê, bajarê Hesekê û gundewarên wê ye ji ber ku her têkildarî avê hema piştî ku dewleta Tirkiya dagirker stasyona Elokê êdî dagir kir û xiste bin kontrola xwe de krîza avê her li vê herêmê serwer e û yek ji pirsgirêkên sereke yên jiyanî ye. Têkildarî vê yekê jê rêveberiya xweser projeyek ya kişandina avê ji Amûdê ber bi bajarê Hesekê ve dabû destpêkirin lê bi carekê de hate hînbûn ku ev proje hatiye rawestandin, sedema rawestandina projeyê jî nayê zanîn, berpirsyar jî têkildarî vê yekê agahiyan nadin ango em bêjin ji dayîna agahiyan dûr dikevin. Niha jî me raporek têkildarî vê yekê amade kiriye, ev girîngiya ku Rêveberiya Xweser projeyên ku heta niha ji bo çareserkirina krîza ava li bajarê Hesekê pêşkêş kirî û sedemê rawestandina wan û her wiha Zirar, zirar û madiyeta ku ji bo van projeyan hatiye veqetandin û heta niha bi encam nebûye jî em ê di vê rapora xwe de hîn bibin. Projeya kişandina avê ji Amûdê bo bajarê Hesekê careke din tê rawestandin. Nûçeganê me giha cihê projeyê û piştrast kir ku ev projeya han rawestiyaye. Di van dîmenan de jî diyar dibe ku ji eslê 20 bîran tenê 13 hatine kolandin û vê gavê tu xebat lê tune ye. Tevî ku Desteya Şaredariyan serê salê piştrast kiribû ku dê di nava demeke kin de proje bi dawî bibe. Lê vayê heşt meh di ser wê daxuyaniyê re derbas bûn û proje bi serî nebûye. Çavkaniyên taybet ji Ronahî TV re ragihand ku proje bi biryarekê hatiye rawestandin, lê belê hûrgiliyên wê eşkere nekir. Piştî vê agahiyê me hewl da daxuyaniyekê ji aliyên peywendîdar werbigirin lê belê tu zelaliyek bo me pêşkêş nekirin. Ev proje yek ji çar projeyên avê ye ku Rêveberiya Xweser ji sala 2020 an ve dest pê kirine. Nexasim piştî ku dewleta Tirkiyê dawiya 2019 an stasyona Elokê ku 80 kîlometreyan dûrî Hesekê ye dagir kir, trajîdiya nebûna avê li Hesekê û Til Temirê xwe da der. Ji hingî ve Rêveberiya Xweser dest li krîzê werda û hewl da vê pirsgirêkê çareser bike. Lewra çar proje di nava çar salan de pêşkêş kirin. Projeya Bîrên Hemê ya Rojavayî Hesekê, 24 ê Adara 2020 an dest bi kolandina 50 bîrî hat kirin. Lê belê di nava demeke kin de ev bîr çikiyan. Li gorî agahiyan 300 hezar dolarên Amerîkî li vê projeyê hatine mezaxtin. Piştî wê bi salekê projeya ava Xabûrê dest pê kir. Ev jî xwe dispêre ava baranan da ku bendavên Rojava û Rojhilatî Hesekê dagire û ava vexwarinê peyda bike. Piştî derbasbûna sê salan nûçegihanê me berî da cihê projeyê. Dît ku hemû amûr û alav bi ser hev de komkirî ne û qet xebat lê tune ye. Bi gotineke din, xelkê Hesekê sûd ji vê projeyê negirt. Tevî ku 5 500 000 dolarên Amerîkî lê hatine xerckirin. Li tenişta wê di 2021ê de Rêveberiya Xweser dest bi kişandina ava Feratê bo Hesekê kir. Xeta avê bi qasî 135 kîlometreyan dirêj e û derdora 4 milyon dolar lê çûne. Lê belê çend caran av gihand pênc taxên Hesekê û piştre jî ew hat rawestandin. Bi gotina berpirsên wê, şaneyên veşartî xetên avê dişkînin û nahêlin av bigihêje. Herî dawiyê û di sala 2023 de Rêveberiya Xweser biryar da ku avê ji gundewarên Amûdê bikişîne. Boriyên vê projeyê 60 kîlometreyan dê werin kişandin, qene avê ji 20 bîran bigihîne stasyona Hemê. Li gorî serpereştên wê dê 18 milyon dolarên Amerîkî lê biçin. Lê salek derbas dibe û hîna proje bi nêvî nebûye. Bi giştî Rêveberiya Xweser derdora 28 milyon dolarên Amerîkî bo projeyên avê veqetandibû. Lê heta niha jî krîza avê bêçare ye û çavê xelkê li destekî çareseriyê ye.